Li demê Rûsya Ukrayna dagîr diket dîmenên cengî tirsnak in. Gorên bi komel têne kolan, kelexên mirovan li ser cadan, bi milyonan kes hewl didin derbazî sinoran bibin. Ku Netewên Yekgirtî dibêjin, ev e bileztirîn qeyranên mirovayetiya ve şerê cîhaniyê duê were. Bi hêviya ku ziyanên aborî wel Putin biket ku careka dî hizir di şerê xwe de biket ev e, çendîn welat li dîv milyardêrê nêzîkî wî diçin û sizayên aborî danine ser 20 olîgarkan ji demê destpêkirina hêrişa Rûsyayê ve. Di gel wan de Roman Abramovich û şeş kesên dî ku li roja Pêncşembê Brîtanya ciza li ser sepandîne. Ev e ji piştî ku wî tîma xwe ya futbolê ya Îngilîzî danabû ser firotinê û got bû ku dahatê wê dê bi qurbaniyên şerî çin li Ukrayna. I say to the Russian oligarchs and the corrupt leaders. Ez dibêjime olîgarkên Rûsî û serkirdeyên gendel yên ku bi milyar dolaran ji vê rejîma tundrew werdigirin. Êdî bes e. Em digel hevalbendên xwe yên Ewropî dibin yek ji bo lêgerîn û desteserkirina yext û keştiyên wan û xaniyên wan yên bi biha, firokeyên wan yên taybet. Em dê li dû qazancê we yên ne reva bin. Li seranserê cîhanê tiştên herên biha hatine ragirtin. Wekû yexta 280 pî ku xudanê wê berpirsê kompaniya petrola Rûsya Rosneft e û nûke yext li başûrê Fransa hatiye ragirtin. Alisher Usmanov hevalekê nêzîkê Putin e ku bihayê milkên wî nêzîkî 14 milyar dolar in û yexta wî ya ku li Almanya may ku bê destûrî nikarî ji wê rê derkevît ku mezintirîn yexta cîhanê ye, bihayê wê 600 milyon dolar in. Berê xwe bidin mafyayê. Hemî destê serokê maçî dikin û ew jî gelek dirawan werdigire. Bi cezakirina wan em giwaşan danîn her kesekê di bin desthilatdariya Putin de. Govara Forbes texmîn diket ku milyardêrên Rûsî bi mal û milkên xwe yên cemidî ve pederî 126 milyar dolar ji dest dayîne ve ji destpêkirina şerî were. Di heman dem de Jack Sweeney şarezayê înternetê 19 salî hewl didet ku li dîfan biçît. Sweeney berniyasa bi li dîv çûna firokên Elon Musk û nûke ew li dîv firokên olîgarkên Rûsî diçît. Di destpêkê de tenê dûçûna firokan bala min dikişand ji ber ku xelkî ji min dixwast. Lê niha bi dûçûna wan olîgarkên Rûsî ez dişêm bi awayekê harîkariya xelkê Ukraynayê bikim. Di vê navberê de piterî 50 olîgark û kesên peywendîdar hatine qedexekirin ku biçine Amerîka. Şarezad piştrastnînin ku hevalbendên Putin çi bandor li ser wî heye, li demê ku bazina rawêjkarên bawerpêkiriya Serok Putin teng dibît.